Evar baş bineren çarpırma yayın en heca gün bixir hatne bername me ya işev emi işev mücareke gerek heca u gerek kevin ve ku jmaramaya be binere xoy hecara par bikin u tişten ku je mazlum me tişten ku je kesên beriya me û li ser edebiyat dîroka Kurdî kar kirine, li ser jiyana û alim û zanayê Kurdî û kar kirine ji me re hinek bermayî ji wan ji me re maye, kelepûr ji me re maye û em ê îşev bi bînerên xwe yê hêjara û par vebikin. Lê beriya ku ez dest bi programa esî bikim du xal hene ez dixwazim wan bi bînerên hêjara par vebikim. Ew xal jî ew in ka ev tiştên materyalên dokûmentên ku îro ji kevin ve ji me re mane li ser edebiyat dîroka Kurdî çi bi serê wan de hatiye û bi yek du nimûneyan bînerên hêja agadar bikim û pişta derbasê danasîna ew keşkûrên ku di destê me de hene bi bînerên hêja re par vebikim. Bi rastî di cîhanê de, di dinyayê de kêm millet qasê Kurdan, rastê xedrî, rastê zulm, rastê qetleamê hatiye. O qetleam tenê ne wekû mirov insanan şer jê bike. Qetleam tenê ne wekû mirov insanan li ser warê wan û dûr bêxe. Qetleama mezin, qetleama kültürî ye, qetleama çandî ye û qetleama dîroka milletekî ye, qetleama edebiyata milletekî ye û ez bi yek du nimûneyan dixwazim vê bi bînerên hêjara par vebikim. û yek jê belkê carek din jî min bihes kiribû teqrîben 550-600 sal berê niha ku nimûneke herî giringî û ew kelepûrên, ew jêmayên di destê me de mane çawan hatine parastin yan çawan hatine wendakirin, çawan hatine tunekirin ew nimûneke ji wê ye. Di xebata Seydayê Mehmed Elî Qeredaxî de cihek behsa bûyerekî wiha dike û wextê Sefewiyan de û li gundekê ku medreseke li başûrê Kurdistanê wî şaxê hem başûrê Rojhilat hem jî başûra niha her du bi hev re em bêjin başûr de hatine hesêbê ji ber ku Kurdistan ew şaxê nebû du parçe belê qismek destê Sefewiyan de qismek destê Osmaniyan de lê bi meneya îro ew perçebûna îro ku heye tune bû. Dibên li gundekî medreseke gelek hêja û navdar li başûrê Kurdistanê heye û alim sêdayekî gelek hêja jî û müderrisê medreseyê bûye. Ji wan re cap tê ku Sefewî babêjine ser mintixê û ser navçeyê û yekser û ew dizanin ku wextê dijmin dabêje ser gundê Kurdan eger yan bajarê Kurdan yan em bajarokekî Kurdan pêşiya hemî tiştê ku tehrîf dike ku xira dike ku wêran dike dişewitîne medresê wê bûne. Ev medresa vî gundê jî xwediyê kitêbxaneke gelek dewlemend bûye û seydayê û müderrisê medreseyê girêgirê gund berhev dike. Dibe ka em çawan bikin em vê kitêbxanê û ku ev qas sal e hatiye parastin em ji destê dijmin xira bikin. Em dizanin ku wextê dijmin bikeve li wir û beriya hemû tiştê tê berê xwe bide vê medresê ji ber ku tecrübê me ji me re wisa dibêjin.
te medrese em bêjin bişewitînin, tê kitêbên tê de em bêjin tune bikin. û biryar didin ku di bîrek hebiye li gunda, bîreke gelek mezin bûye, di bîrê de ewekî dezgehekî çêkin, wan kitêban û danne tê de û pişta xwe denê gund terken biçin. Eyên wisa dikin û lê mixabin tiştê ku ew fikrîne bûya wê nabe, tiştê ku dijmin tê gund dişewitîne û wêran dike û midetek şûna gundî vedigerin têne ser gundê xwe û beriya hemû tiştê li wan kitêban dipirsin gelo ka çawa biye. Vetkîn devê bîrê lê dinêrin ku ew dezgeha ku çêkirine û kitêban danîne serê û li ber giranaya kitêban nedaye, hilweşiya û ketiye nav avê û bûya wê ew kitêb ew hebûn, ew kelepûr, ew em bêjin hemû hebûnên wê medreseyê de û bûya wê ji nav diçin. Belê ev bûyereke ku 550-600 sal belê naqewimiye. Yani nîşanê me dide ku dijminê vî milletê çi qas û har bûye, çi qas hov bûye ku beriya hemî tiştê berê xwe daye, em bêjin tiştê ku rewşenbîrî, tiştên ilim, tiştên zanatî ku pêşve dibin berê xwe dane wan. Yek din jî bûyerekî din ku ez dixwazim bi we re parve bikim û îsal yani sala 2022 da ku yani beriya wî qewimiye lê aniha ku em pê hesiyan ku ez bi xwe şahidê bûyerê me. Biraderekî min ên lêkolînerên gelek hêja ez naxwazim navê wî bêjim ji Rojhilatê Kurdistanê û îsal ji min re cavşan got ku li kitêbxaneya Diyarbekirê wextekî li bajaran kitêbxaneyên bajaran hebûn. Yani jê re digotin şehîr kütûpxanesî wek Tirkiyeyê re digotin. Li wir destxetek heye li ser dîroka Kurdî ye ka heke tu bikarî wê destxetê ji me re bi dest bixî. Min jî mihewele kir dost hevalên Diyarbekirê re kontak danî û ku destxeteke wiha di vê kitêbxanê de ku îro bûyî navê ji xwe kitêbxane ez bawerim nemane heye ka em çawan dikarin ji van lêkolînerên hêjayê Kurdên Rojhilat re peyda bikin bişênin. Piştê ku me tehqîq kir û em lê geriyan û bi riya hinek biraderan re em pê hesiyan ku ew di salên hefteyan da ew destxet, ew dokûment, ew belgeyên ku di wê kitêbxaneyê de hebûne gelek ji wan hatine îmhakirin û kesekî hêja kesekî ku ez navê wî jî naxwazim bêjim û pê hesiyaye ew jî dixuye ku di kitêbxanê de yan jî nexebitîbe jî nêzik ve eleqê wî bi kitêbxanê re hebûye û biryar dide dibe ev destxetê han tiştê mühim in bi xwe jî û destxet xwîn bûye yani karî bûye ku destxetan bixwîne û çend ji wan destxetan wek bi dizî yan bi çi awayê bi ji îmhayê xilas dike û piştre em pê hesiyan ku ew destxetên di du kitêbxaneyên bajarê Bakurê Kurdistanê de yek li Wanê yek jî Diyarbekirê ew destxetên ku di wan her du kitêbxaneyên van bajaran de û neqlê li ku kirine neqlê Konyayê kirine û em nizanin êdî ka gelo ew neqilkirin ji bo parastinê bûye yan ji bo îmhayê bûye û belê ev her du bûyer wek bûyerek ku 550-600 sal belê da yek jî ku di vê sed sala me de ku em bêjin sed sala ilim û sed sala em bêjin înternet, sed sala agadariyên fireh û tiştê wiha ku têne serê em bêjin keleporên Kurdî, tiştê wiha ku têne serên
ji babû tiştê ku ji babû kalê Kurdan maya ku têne serî wîca ka em ê çawan em bêjin ku ev qas van tarîxan da ev qas di van çendîn salan da ku welatê me dibin îşgalê da dibin yaxmayê da dibin taranê da maye û em bêjin tiştê ku ji me re mane ku em niha eva nêzî 2 salan e ku em bêjin bi bînerên hêjayê çarpêl medyaya re parve dikin û em mixwest ku van her du bûyerên diltezîn bi bînerên hêja re parve bikim û ji ber wê yani ji ber çi min wan ew kir ji ber ku ev tiştên ku em pêşkêş dikin bi rastî hinek ji wan 500 sal 600 sal belê niha ji me re mane hinek ji wan 150 sal 200 sal ji wan re mane hemû li ser dîroka Kurdî ne hemû li ser dîroka edebiyata Kurdî ne hemû hebûnên me ne hemû qîmetên me ne hemû nirxên me ne û em ku ji me re mane û em bi pêşkêşkirina wan parvekirina wan bi bînerên hêjayê çarpêl medyaya re xwe serbilind hesê dikim. Belê bi vî kurtayî û em bêjin wistan bûye kesekî wekî Ehmedê Xanî em bêjin 30-40 sal belê niha digotin ku em bêjin dîwana wî tune lê bi van xebatêhan bi van destnivîsîhan îro qasê ku ez zanim belkî hîn zêdetir ji bin nêzî 40 şêrê wî yani tê qasê têra em bêjin dîwanekî bike şêrên wî bi wî alimê me yê hêja wê hebûna me yê hêja hebûnê me yê hêja û ji me re mane îca em hesê bikin em bêjin gundekî ji rê dûr gundekî ku rerê û melayek û seydayek ku dûr da em bêjin melatî sêdatî kiriye em bêjin şairtîka wî jî hebûye gelo û tiştekî wiha bête serê berhemên kesekî wekî Ehmedê Xanî gelo ew melayek ku rêkûrekî gundekî ji hemû tiştên dûr da em bêjin şêr nivîsandiye berhem afirandiye gelo çi hatine serê berhemê wan bê ku mixabin tu zêde agahê me ser tunim. Belê îşev wek di bernameyê da me sernivîsa bernameyê da jî daye xuyakirin em ê hinek keşkûlan pêşkêşê bînerên xwe yê hêja bikin lê em ê tinê navê wan û çûnkî ji ber ku gelek yani hemû keşkûlên ku di destê me de hene imkana pêşkêşkirina wan imkana dananasîna wan di programek 10 program heta 20 programan da jî mirov nikare biqedînin îşev em ê qasî 20-25 keşkûlan bi navê wan ve û em bêjin naveroka wan bi Kurdî û hecma wan çi qas e em ê wan bi bînerên xwe re parve bikin hinek ji wan yani çend ji wan ez dikarim bêjim me di bernameyên pêşî de ew kirin behs kirin îşev em ê eger ku hinek ji wan dubare bibin em ê ez rê xwe ji bînerên hêja bixwazin destê me de gelek keşkûl hene teqrîben 7 cil keşkûl ku Seydayê Mehmed Alî Qaradağî amade kiriye destê me de hene û aynê wextê de di xebata Seydayê Mehmed Alî Qaradağî a bi navê vejandina dîroka zanayên Kurd destxetan da cardin bi sedan ez dikarim bêjim keşkûl hene tê de ji berê wekî ku me got ew materyalên di destê me de ew keşkûlên di destê me de ew hebûnên ku ji mezinê me ji me re mane bi programek 2 programan da em nikarin ew bikin hemûyan pêşkêş bikin îşev wekî min got em ê di bernameya me de qasî 20-25 keşkûl û heta dîwan hene em ê navê wan tinê navê wan û hecma wan û ka
şairin kijan şairin têda hene em ê wan bi bînerên xwe hêjara parve bikin. Keşkula me ya yekem bi navê Mihemedê Kurê Ebdulqadirê Qadirî ye. Eca ev nav ne nav ew kesê ku xweyê keşkulê bixwe ye. Xweyê keşkulê bixwe mixabin em nizanin kî ye. Lê ji bo ku vî şexsiyetê han vê keşkulê li ber keşkula esî bixwe yan jî em bêjin ên destxetekî din nivîsandiye ev nabe hatiye kirin. û ji ber ku gelek cihê xera bûne û ew cihê ku ihtimala mezin belkê navê xwediyê keşkulê bixwe jî li ser bûye nemaye. Lê ew kesê ku li ber destnivîseke din vê de nivîsandiye wî camerê navê xwe nivîsandiye navê wî wekî ku me got Mihemedê Kurê Ebdulqadirê Qadirî ye. Wî ev keşkûl di sala 1894 da li ber keşkûleke din nivîsandiye. Yani nusxeke ji xwe re zêdekî li ber. Vêca şêrên gelek şairên wekî Seydayê Melayê Cizîrî û Feqê Teyran û Ehmedê Xanî di vê keşkûlê de hene. û dervê wê di vê ev keşkûl wek destxeteke. Îca dervê em bêjin ew berhem û evên jiyana şairan pênc kitêbên Kurdî jî divê evê de divê destnivîsê de ya ev destnivîsa ku ev keşkûl têda ye. Pênc kitêbên Kurdî jî hene lê mixabin Seyda navê wan kitêban nenivîsandiye û lê eger kesê ku lêkolîn bixwazin lêkolîn bikin miheqeq di detaya keşkûlê bixwe da û navê van kitêban jî dikarib peyda bike. Belê keşkûla me a dudiyan navê wê keşkûla Ebdurrehman e û ev jî 180 rûpel e. 180 rûpelan pêk hatiye û cardin şairên Kurdiya Goranî bigire heta bê Kurdiya Kurmancî şairên klasîkê me kevin divê keşkûlê de hene. û sala nivîsandina wê mixabin li vir tune tinê rûpelê wê ew kirine kêşkirine. Belê keşkûla me a Sisyan jî wek ji keşkûlê zêdetir em dikarin bêjin wek eqîdeyeke yani navê wî eqîdeya Mewlewî ye. Mewlewî em zanin şairekî gelek binabû deng yê Kurdiya Goranî ye. Şexsiyetekî gelek mezin e min carek din jî divê divan bernameyek ku em pêşkêş dikin de bi Kurdî behs kiribû. û şexsiyetekî gelek hêja bûye heta wisa bûye em bêjin li ba waliyê Erdelanê û heta li ba şahê Îranê jî wek ew bûye yani qedir qîmeta wî hatiye zanîn û ev berhemahan eqîdeya wî ye. û yani eger ku em bêjin imkan çêbir rojek ev eqîdeya han mirov bikare wergerîne ser kurmancî ihtimala mezin kesên ku divê mijarê de xebatê dike ji bo wan tê bi feyde be. Belê dîwaneke din dîwanek heye yani di vê destxetê destê me da divê navî Dîwana Şewqî ye. Dîwana Şewqî tê vî menê ku şairekî me bi navê Şewqî hebiye û dîwana wî wek destxet ketiye destê Seyda û ew li vir wek tinê nav em bêjin dize naskirin û tiştekî zêde li ser nenivîsandiye. Yeka din ava pêncan keşkûla Qadirê Selesî ye. Me di bernameyekê de behsa vê keşkûlê kiribû ku keşkûleke gelek hêja ye 317 rûpel e û
şairin praniya şairin meyin klasik hem ye Bakur hem ye Gorani و em bêjin ji şerê melayê cizî dibigire heta şerên Nalî û gelek jî şerên Kurdiya yani Baba Tahirê Oğuryan û gelek kesên ku bi Kurdiya Goranî şêr nivîsandine şerê wan divê keşkûlê de heye û keşkûleke gelekî dewlemend û gelek jî hêja ye. û dibir de behsa dermangerî jî hatiye kirin. Em bêjin navê dermanan, navê gulûgiyayên ku ji kîjan nexweşî re em bêjin kîjan gulûgiya kêrên kîjê nexweşiyê tên behsê wisa jî têde heye. Belê keşkûla me şeşan keşkûla Şêx Mehmûd e. Yani ev Şêx Mehmûd ne Şêx Mehmûdê kurê Şêx Saîd e, yani Şêx Mehmûdê Efûdê. Kesekê navî Şêx Mehmûd û keşkûlek nivîsandiye û ev jî sê setr ropele şêrên gelek şairan tekstên gelek ji nameyên Mewlana Xalî jî li gor Seyda ku ew kiye nivîsandiye divê keşkûlê de hene. Keşkûleke din a heftan keşkûla Mihemed Emîn Benna ye û ev jî belê divê keşkûl ya gelek keşkûleke rengîn e ji bilê şêrên kûmek ji şairan divê behsa ew jî behsa dermansaziyê yani divê de jî derman behsa duayan û metelûk tiştên wisan yani xeynê şêran xeynê şêrên şairên me yên klasîk ên kevin ew tiştê ku me gotin yani mesele derman, dua, metelûk jî têde hene. Keşkûla me heştan keşkûla Gelale ye. Ez bawerim me carek din wiha bi Kurdî behsa wê kiribû û ev jî ne zêde kevne û ew kesê ku li ber keşkûleke din nivîsandiye sala 1901 esa 1819 kûçî nivîsandiye lê ew 1819 kûçî dibe 1901 zayînî û Seydayê Mela Abdullahê Gelale jî li ber keşkûleke din nivîsandiye yani venivîserê vê keşkûlê ev e xwe yê keşkûlê bixwe em nizanin kî ye. û dîwan ewa berhema nihan ku em li vir pêşkêş bikin divê dîwana Melayê Zîrî ye. Demek di nav wan destxetan da di nav wan hebûnên me yên bi qîmet da du dîwanên Melayê Zîrî jî hene. Em nizanin ka kîjan nusxane bi rastî Seyda ew nekiriye. Kesên ku di vî warê da lêkolînê dikin ihtimaleke gelek mezin e ku ev dikare û gelek kêrê wan bê eger yek misra jî di van her du dîwanan da bê dîtin ku di dîwanên Melayê Zîrî yên çapkirî de tune bin ji bo dîroka edebiyata Kurdî ji bo edebiyata Kurdî pirasî qazanca kes sûdeke gelek mezin e. û ewa dehan keşkûla Berzencî ye yani bi navê keşkûla Berzencî û ev jî car din Seyda zêde melûmat li ser nedaye tenê navê keşkûlê ew kiriye ihtimaleke mezin e ku û ev jî ji em bêjin şêrên şairên me yên klasîk yên Kurdiya Goranî û yê Kurmancî Kurdiya Kurmancî têde hene û keşkûla me a yazdehan keşkûla Mihemed Mesîha ye û ev jî ev tarîxa nivîsandina wî hinek kevne 1767 da hatiye cara ewil hatiye nivîsandin û carek jî 1850 nehan da wek hatiye temîrkirin yani em bêjin
و صندوقیه کو کشکول جهال کتیه گلک پریشان بیه کسی که خدا خیر رابیه و او کریه یعنی تعمیر کریه و نو کریه جلد کریه کو حتی دم مهاتیه و پشتیوی جارک دینجی 1860 دا جارک دین yani em bejin salek beriya piştîwî cardin wek temirek derbat kiriye û ev jî 124 rûpele sene 124 rûpelan heta dibe zêdetir e û şêrên komek şairên Kurd yên kevin têde hene wek ku me got ku wek ku êdîn da jî ev eynî tişt hene keşkuleke medin, keşkuleke me adin, keşkula soraniye û ev keşku jî 138 rûpele û di sala 1880 da li ber keşkuleke din yani li ber destxetekî din hatiye nivîsîn û bi wawayê heya niha ji me re maye û keşkuleke din ku me reqama 13 lê kiriye vê keşkula Ehmedê Birale ye û ev jî di sala 1820 da li ber keşkuleke din hatiye nivîsandin û 220 rûpele cardin eynê şeirên şairên me yên klasîk ên kevin têde hene û keşkuleke me adin bi navê keşkula Cizîrî ye û ev jî gelek yani gelek şeirên kevin gelek şeirên şairên me yên klasîkê kevin têde hene 166 rûpele ji xeynê ku em bêjin ew şeirên şairên me yên klasîk û ewekî dîwaneke Melayê Cizîrî yan netemam bû li gora agahedariyên ku Sêdayê Mehmeddarî Qeredaxî li ser vê keşkulê gihandiye me dibe yani di vê destxetê de erê keşkulek heye ku 166 rûpele lê xeynê vê keşkulê dibe dîwaneke Melayê Cizîrî a netemam jî heye ev dîwana netemam çi ye çawa ye û gelo ew şeirên dûr da em bêjin di dîwanên Seyda yê heta niha hatine çapkirî de hene yan tunenin bêguman muhtacê ew ê ne muhtacê lêkolînê ne muhtacê lêgerînê ne û lazim e ku li ser bêsekandin û eger di çapkirî de em bêjin ev şêrê han ku vê dîwana netemamkirî de hebin wan da tune bin dikarin li ser bê zêdekirin belê keşkula me a 15 bi navê keşkula Müftî Zehawî ye Müftî Zehawî naxwazim li vir dûr dirêj bikeme nav ew şahsiyetekî hêja û müftîya Baxdayê jî kiriye û şahsiyetekî gelek hêja û mezin bûye û ewa wî bi xwe jî heye dîwana wî bi xwe jî heye şeirê bi xwe jî hene û di xeynê em bêjin şeirên Kurdî di vê keşkulê de şeirên ew kesên ku vê keşkulê ji xwe re amade kiriye dixuye ku Farsî, Erebî, Tirkî jî zaniye û ji van her sê zimanan ew şairên ku kêfxa wî jê re hatiye şairên ku naskirî bûye vî kesê şêrê wan jî girtiye nav keşkula xwe belê keşkula hevdehan keşkula Ebdulkadir yani bi navê Ebdulkadir keşkuleke ev jî 100 rûpele û kesê ku ew kiriye jî navê wî temamî dibe Ebdulkadirê Mihemed Axa û yani yê ku vê keşkulê li ber nusxeke din ku nivîsandiye û di sala 1847 da vê keşkulê li ber keşkuleke din destnivîs ji xwe re nivîsandiye
لی ام ونویسی وی تنه دزانن خویه کشکول بخوا گلو کیبیه مخابن دوی وارده دوی خصوصی دا آگاهداری تنن. بله کشکولا میا هجدان کو امی لور بینرین çarpı mecayı hecara parve bikin. Navi ve evin avat keşkulek ya ku em bejin praniya şehrin Baba Tahir Üryani yani Baba Tahir Hamedani ku Baba Tahir Hamedani ev kiriye yani girtiyan av keşkula xwe u gayni ve jî ku و ام بیشن پرانی شهرن وقت دیوانه که حتی خاصی دیوانه که شهرن بابا طاهر همدانی او که گرتید ناوی کشکول ناوی دستخطه کشکول ما 19 کشکول تارانیه yani بناوی کشکول تارانی سیدا دایناسین او جی زیده او نکیه زیده آگاداری لسر ندایه لی سیده گوتیه کو و نسخه که وی کشکولی لبان من هیا yani عسی بخواه لبالی هیا و او تشتکی گره کجایه و کسی کو بخوازن کارن جه استفاده بکن کاگر و چته ده هیا و ام بیجن بدنن آسین Keşkula Bistan bir davi şu Keşkulistan yani se cildin duhiye ku se berheme gerek kejana u ev jbu kelaporin edaba kurdi birası çeki gerek hece ve sadıkiye u eja seyda gutiya ku ev her se cildin van kelaporanji di kitapxaneya min da hene û kesek ku li ser keşkulan li ser keleporên Kurdî ên kevin xebatê wan hene û dikarin çi bikin dikarin ji wan îstîfade bikin yani ji kitapxaneya min dikarin îstîfade bikin û evekî din destxeteke din ku û seyda li vir medaya naskirin dibe ewraqê perêşan e û perêşan û mînayê şikeste yani binavê evê sûzê niştiman yani sê ew bi hev ra ku divê evê de yani sê berhemên hêja ku divê destxetê de hene û li vê seydeyê mera Necmetîn Mela wan amade kirine yani ka peyda kirine berhev kirine û dibe min di pêşgotina dîwana wefayî da wefayî em zanin ku şairekî me li binav û deng Başûrê Kurdistanê ye û me ez bawerim Kurdî jî ve behsa wî kiribû çend programan da û dibe di pêşgotin Sixluxiyê ku seyda pêşgotinek ji wî dîwanê ranivîstandiye Vaxtê divê pêşgotinê de behsa wan her sê berheman jî kiriye û wek agadarî em bi bînerên xwe yê hêjara parve dike wê jî û keşkûlek li vir heye cardin divê keşkûla Mela Abdullayê Qizilcî ye ev dixuye ku ji Rojhilatê Kurdistanê ve mala Qizilcî û ev jî divê keşkûleke gelek hêja ye gelek bi qîmet e wek hemî keşkûlên din gelek şeirên gelek berhemên şairên me yên klasîk ên kevin têde hene keşkûla me ya bîstisyan keşkûla Mela Abdullayê Qizilcî belê me behs kir me behsa wî kir ewa bîstçaran keşkûla zêwer e zêwer jî em dizanin ku şairekî binav û dengê Başûrê Kurdistanê ye û şairê klasîk ê Kurdî ye û sêda dibe estê wê keşkûlê jî di kitêbxaneya me de ye yani orîjinalî bi xwe yani ne em bêjin em li ber destxeteke din ku hatine nivîsandin
بله کشکولا یعنی برهما 25 و 7 خان بنابه 7 خان برهمه که کو دستخطه و با سیدا نوکریه هیا و دبی سیدا دبی کو ev 2 cildin yani 2 cilt و dibin 2 cildin de kitapxane de her 2 cilt cihane و ev jî cardin em zanin ji destxetên cuda cuda pêk hatine em bêjin ji dermansaziyê bigire heta şairên me yên klasîk ên kevin em bêjin cihê xwe divê berhemê divê keşkolê de û kiriye divê berhemê de cihê xwe girtiye. Keşkula me 26 keşkula xerîbî ye yani bi navê keşkula xerîbî hatiye naskirin û ev jî cardin eynê wek keşkolê din ji şeirên şairên me yên klasîk pêk hatiye û dîwaneke ye wek destxet seyda bihez kiriye ew jî dibe dîwana mealî ye û ev qas em bêjin seyda malûmat li ser daye ji wê zêde malûmateke ew tune yani û seyda em bêjin nivîsan dibe. Belê bi vî awayê me îşev van destxet û keşkulan danasîn û hêvîdarim ku û em bêjin gelek bi kurtî be jî me em bêjin agadariyeke biçûk ew kiriye yani bînerên xwe hêja û çapli medyaya re kariye em parve bikin û em dixwazim carek din em bêjin mesela keşkul û beyat yani ew kesên berê yên ku ji xwe hez kirî yan seydayê medreseyan çi kirine wek defterên not ku ana ku hinek kes em bêjin wek defterên notê li ba xwe dikirin em bêjin tiştek wextê bibe têda dinivîsin wî çaxî jî hem beyat hem keşkul gelek girîng bûye û kesên ji xwe hez kirî wekî mîran û seydayên em bêjin bi nav û deng heta kesên em bêjin carinan di rêzê de jî em bêjin ku hez ji şêrên kevin hez ji şairên kevin şêrê wan kirine di wan defteran de çi kirine qeyd kirine û ew bi navê keşkulê hatiye nasîn. Îja ew keşkul bi rastî bingehên şêrên Kurdî ew şêrên Kurdî yê şairên klasîkên kevin ku heta îro ji me re mane ewan xizmet kirine ku ew berhem ew şêr em bêjin bên bigihîne roja me. Ji ber wê qîmeta wan keşkulan gelek giring e û gelek dîwanên şairên me yên klasîk ên kevin û gelek berhemên şairên me yên kevin û bi staya wan keşkulan bi rastî şêrê wan xilas bûne û heya îro ji me re mane. Vêja şert û mercên Kurdistanê ku têda derbas bûye yani wisa bûye ku em bêjin ew kesên keşkul li barê ji bo ku nekeve destê em bêjin eskeran nekeve destên em bêjin dewletê bi ava cora em bêjin wan parastine. Wisa lê hatiye afan destê me de em bêjin bi dehan keşkul hene bi dehan cilt keşkul hene ez bawerim sedî heştiyê wan wextê mirov der agadariyê li ser wan dixwînin lê dinêre ku li ber dilûpan ketine ku em bêjin rizyan e ku em bêjin li ber devên mişkan ketine wisa bûye ku ew berhemên têda hatine parastin em bêjin bi temamî nehatine mümkün nebiye ku biparêzin ji ber ku li ber wek ku me ku li ber dilûpan ketine li ber devên mişkan ketine
بن عدد هاتن بيجن بشرطن و بن عدد الرزيانة نجاج برمي gelek mühim ku divan keşkulan da em bêjin di keşkulên cuda cuda da em şeirên şairên me klasîk ku em bêjin eynê şeir hebin tu lê dinerî ku di keşkulekî da em bêjin nîvê şeirê heye yan em bêjin nîvê misrayê heye lê tu dinerî eynê şeir di keşkuleke din daye îca di saya van keşkulan da mirov çi dikare bike مرود دکاره او قسمی کو امحا بونه او قسمی کلبر دم مشکان دلوپان کتنه به سایه شعرین دی کشکولین دندا وان tamam bikin. Yani şehir bir havayı beni tamam kirin. Jiber ve çend zede keşkul de semede hebben. Çend zede varyanten şehran şairi meyqlat de semede hebben. Ew qazede em dikarin çi bikin? Em dikarin em bêjin van şêran vejînin û em van şêran bi ber nusxeyên cuda cuda û temam bikin û em bêjin pêşkêşê edebiyat û dîroka edebiyata Kurdî bikin. Îca wekî ku min got di destê me da ku Seyda ben bêje ez dixwazim çend gotin jî li ser bêjim Seydayê Mehmed Alî Qeradağî û heft cild keşkûl berhevkirine ew heft cild keşkûl di destê me de hene. Hinê ji wan beyadin. Beyad keşkûl çi ye? Yani ferqa beyad û keşkûlê çi ye? Di naverok da eynî tiştin. Lê tenê di biçima kaxezê da. Em bêjin keşkûl wek em bêjin vî awayê em bêjin wek dîk em bêjin kaxez têkirin karanî. Lê beyad avha em bêjin bi berayiyê da yani berayî dirêjî ava berayî da tê karanî. Ferqa navbera keşkûl û beyadê ew e. Ya gele wek di hêla naverokê de eynî tiştin. Îca Seyda dervê wî em bêjin ew 10 cildên ku em bêjin li ser destxetan û li ser medreseyan û li ser cûra cûra mijaran ku em bêjin amade kiriye û ku ew jî 10 cild e navê wî ku kurmancî em dikarin bêjin vejîna dîroka zanayên Kurd li destxetan dane. û ala kurmancayê ku em dikarin bêjin. Di van xebatan de di van 10 cild xebatan da jî yani em dikarin bêjin bi sedan keşkûl hene. Ja bi vê awayê wextê ku em wan heft cildan û ew keşkûlên di van 10 cild xebatan da ku hene bidene ser hev teqrîben nêzîkî 10-11 cild keşkûl û em bêjin bi dest dikevin û ev jî bi rastî ji bo keleporên ji bo jêmayên mêyên kevin ku ji me re mane û ji bo me em bêjin wek ku min bihez kir ka bi çi halê bi çi terhê em bêjin ji destê dijmin ji destê neyar ji destê dilov ji destê mişkan hatine xelaskirin ji me re mane wextê ku em van şertan jî bigirin li ber şev û qîmet û bihayê van berheman û çiqas giran dibin çiqas zêde dibin ez wî teqdîrê ji bînerên hêja re dihêlim. Belê bînerên hêja û bi vî awayê em hatin dawiya bernamaya xwe ya îşev jî ez hêvîdarim me karîbe û kunceke piçûk jî be û di agadayê piçûk jî be bînerên xwe yên hêja yê çarpel medyayê û li ser hebûnek li ser nirxeke Kurdî me agadar kiribe û spas ji bo biraderên ku xizmeta wan û xwişkbirayên xizmeta wan dibin perdê da geştiye bernameyê alîkarîkirine û spas ji bo hemû bînerên hêja û dest dibêjim şev baş û dixweşiyê da bibînin û hêvîdarim em bernameyeke din de car din bev rabin û spas û şev baş.